ببوونەیە 12مین ساڵڤەگەرە تەرۆرکردن و شەهیدبوونە خەباتکار مشعەل تەمۆ شەپێلە پێشەڕۆژە کوردی لە سووریا ڕێکخستنە هەرێمە کوردستانê li ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li Kampa Domîz li parêzgeha Duhokê ev bîrewerî vejan. Bi navê Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûrî em xêrhatina we dikin bêranîna 12mîn ya serkirdeyê Kurdî niştîmanperwer Mûma Azadiyê Pakrevan Miş'el Temo. Bi amadebûna nûnerên partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriya û hejmarek rewşenbîr û nivîskar û welatparêz û kesên serbixwe dibin dirûşmê gotina Pakrevanê gotina azad şehîd Miş'el Temo hemî tişt asan dibe ji bo gelê Sûriyê û ez îro baca gotina azad didim. Di derbarî vê bîreweriyê de Fadî Mer'î serokê ofîsa pêwendiyên giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriya got em spasiya partiyên Encûmena Niştîmanî Kurdî dikin û hemî kesê beşdar bîn di bîranîna 12mîn salvegera Pakrevan Miş'el Temo de ku bi serfirazî hate vejandin. Bêguman rejîm berpirsiyare ber tîrorkirina Miş'el Temo de em daxwaz dikin rojekê were ku rejîma Sûrî Beşar el Esed hember mihakimê duwelî were cizakirin û Sûriyek nû ava bibe Sûriyek demokratî teadûdî medenî cê hemû pêkhatiyê Sûrî tê de cîbcî were. Herûha Mihemed Zekî İbrahîm wekî kesekî beşdar bûyî di vê bîranînê de amace kir em spasiya wefadariya milletê xwe tevgera Kurdî dikin ku bi serfirazî li bîranîna Pakrevanê xwe xwedî derket da ku bibe bengeh ji bo yekhelwîstiya Kurdî. Yek rêziya mala Kurdî ew qeweta gelê Kurd hemû kiye û bi rastî jî kê yanî yek rêbaz jî kê me heye ew jî kê rêbaza berzanî ye gava ku yek qewet yek helwestîce me çê bibe û vê rêbaza berzanî ez di wê baweriyê de me ku gelê Kurd bike mafê xwe û dijminê me çiqa ji Kurd jî kê bê em ê li ser dijminê xwe re wek gotî em ê zora dijminê xwe bibin. Belê şehîd Miş'el Temo ji dayîkbûyê bajarê Dirbêsiyê sala 1957 de û piştî şoreşa gelê Kurd li Kurdistana Sûrî di sala 2004 de dibe damezrênerê Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriya û berdevkê fermiyê Şepêlê di sala 2005 de û dibe xwedan roleke mezin di gurkirina agirê şoreşa Sûrî de û piştevanekî bihêz ji bo doz û mafê gelê Sûriyê li beramber rejimê û bi riştbûn de xwaza mafê rewayê milletê Kurd dikir. Lewma rejîma Sûriyê û destekên wê ew armanc kirin di heftê Cotmeha sala 2011 de ji aliyê çar kesên nenazkirî û rûnixumandî li Qamişlo û Miş'el Temo dibe şehîdê şoreşa Sûrî û Pakrevanê gotina azad. Mustafa Ramzî.